Kampanya kontrolkirina bajarê Raqqa di keviroja xweya dehemîn de û şervanên hêzên Sûriya Demokratîk Hesedî şereke dijwar li gel çekdarên Daişê li bajêr dikin. Li vê barê jêderên xwecihî ji bajarê Raqqayê da nazanîn ku Hesedî derbasî taxa Elqadisiyê li rojavayê bajêr bûn. Rêxistina terör hewl da êrişî bargehên wan bikin û di êrişa xwe de tirimbêleke mayîn kirî û firokeyeke çavdêriyê bikar anîn. Lê ew rastî bersiva şervanan hatin û di heyama pevçûnên di navbera her du aliyan de deh çekdarên Daişê hatin kuştin, tirimbêla wan ya mayînkirî hate teqandin, her wisa firokeya wan ya çavdêriyê jî hate rûxandin. Di heman demê de jêderan gotin ku di encama şer de li taxa naborî hêzên Sûriya Demokratîk hin coreyên çekan wekî Doşka, Kilaşinkov, BKS û tirimbêleke ji coreya cêb jî desteser kirin. Ji aliyekî din ve û ji bilî taxa Elqadisiyê li her sî taxên berîd, Elbetanî û Hatîn li rojavayê Raqqayê jî pevçûn di navbera şervanên Hesedê û çekdarên Daişê de derket holê. Lê taniha ta agahî derbarê ziyanên canî û madî di navbera her du aliyan de nehatiye diyar kirin.